Yanî Bişarê Çeto Pencenara eşîrekî Kurdistanê ne dizanî. Berê çûne deşt û zozana. Yanî çûne zozanê Mûşê wa dera dizanî havîna çûne wir zivistana dihatine Qirza. Sala 1860 de di nava eşîra Pencenara û hinek eşîrê welatê jorî li ser mer'e şer çêbû. Zanî? Şer çêbû li welatê jorî Bekira û Xwêtiya û Şêgoyî û van eşîra li Zozanê Zevesorê li Xaçê Reş şerekî dijwar çêbû. Li wê derê gelek insan hatine kuştin. Ji ber wê Pencenara hew karibûn herina Zozana. Zanî? Cemîl Paşayê Diyarbekirê li Sêrtê muteserrif bû. Çeto diçe balê, bavê Pişarê Çeto. Ew çax reîsê eşîra Pencenara bû. Diçe balê radibe tîne wana li vê mintîqa ku vêga Qurtalan jê re dibêjin. Navê vir esas Misirc e. Navê mintîqê jî Gurdila ye. Wana kiriye Qurtalan. Zanî? Li vê derê îskan dibin. Li Eyn Qesrê qesr çêdike û dibe mezinê Pejnara. Bişar kurê wî ye. Zanî? Piştî Çeto esker gelek cara hatiye ser Çeto jî. Heta di şerê Ubeydullahê Nehrî de wextê şer çêbûye gelek şêx û axa sirgûn kirine yê ku yardima Şêx Ubeydullahê Nehrî kirine. Yek ji wan jî Çeto bûye bavê Bişar. Wî jî sirgûnî mintîqa Mûşê kirine Gêncê. Li wê derê wî xistine hepsê midetek tê de maye. Piştre Bişarê Çeto bûye reîsê Pencenera. Şerê Çeto kurê wî yê mezin bûye. Sala 1871 hatiye dinyayê zanî. Pencenara eşîretî jî heft bav in di vê mintîqê de disekinin. Nêzîkî 40-50 gundê wa hene. Bavek jê ji wan re dibêjin Mirada, bavek jî dibêjin Mûsika, bavek jî Kurdika, bavek jî Weliya, bavek jî Kejika, bavek jî Mala Şemdîn, bavek jî Mala Faro. Mala Faro mezinê eşîra Pencenaran e. Pişarê Çeto jî ji Mala Faro ye zanî bi eslê xwe. Pişarê Çeto axayekî Bi edalet bû û mêr bû, cesûr bû, misilman bû, tu zanî. Yanî di zemanê xwe de gelek xelq jê memnûn e. Heta îro jî kesekî jê şikayet bike tune, tu zanî. Her kesî hijê dikir ji ber ku însanekî zaf baş bû û zaf hij eşîra xwe jî dikir, zaf hij pismamê xwe jî dikir, tu zanî. Sala 1906 Orduyê Osmanliya têne ser li şer dikin digel orduyê Osmanliya. Şer dikin şerekî zaf dijwar çêdibe. Paşê şerê çeto wana ji vê bolgê derdixe sîr sancixî dixe destê xwe û 1914 de şerê yekemîn yê cîhanê dest pê dike. Ku ew şer dest pê dike, orduyê Rûsa û Ermeniya ve dikevine Kurdistanê, zanî? Ji aliyê Agirî ve dikevine Kurdistanê û pê ve tên. Şerê Çeto jî ew çax mehkûmê dewleta Osmanliya bû, ne ku bi emrê wa diçe. Ji ber ku misilman bû û ji ber ku evana jî zehf neheqî li mintîqa Kurdistanê kirin, zanî? Û tecawuz û filan. Radibe bi şerê Çeto 2000 zilamê xwe yê Pencenara eşîreta xwe dicivîne û diçe şerê Rûsa. Diçe heta mintîqa Xoy. Xoy qeza Urmiyê ye. Zanî ew çax baxliyê dewleta Osmanliya bû ew der. Zanî li wê derê şer dikin sala 1915 de li wê derê Pişarê Çeto şehîd dibe. Zanî ku şehîd dibe eskerê wa dişkên paş ve tên. Rûs ordulerî jî li pey wa tên ew çax piştî Pişarê Çeto birayê wî Cemîlê Çeto dikeve ciyê wî ne. Eskerê wa tê heta Belîsê. Têne Bedlîsê. Li wê derê 1917 de şerê Belşevîk li Sovyetê, li Rûsya çêdibe, komînîzm têne ser hikim. Ku komînîzm tên û Qeyserê radikin, Rûs orduyê xwe paş ve dibe, diçin. Zanî. Yanî şerê Çeto ev du heb serhildanê wî hene di Kurdistanê de, zanî. Û piştî şehîd dibe jî tirba wî vêga li mintîqa Xoyî ya li Qela Koroxlî de ye, zanî. Yanî min bi xwe nedîtiye feqet ê ku dîtine hene û niyeta min heye înşellah havînê jî ez herime ser tirba îna.